Bînerên hêja niha jî em derbasî nava laşê bendavê bûne cihê ku torbîn lê tên vêxistin da ku em bizanibin ev bombebaran çiqand ziyan li vê bendavê kiriye. Niha jî li vir yek ji rêveberên bendavê bi me re ye em ê jê nas bikin di nava van du mehan de çi ziyan çêbûne hûn bi xêr hatine. Xêr hatin we dikim û bi xêr hatin bendava Tişrîn. Hûn dizanin nêzî du mehan balafirên şer ê Tirkiyê û balafirên ê bê mirov derdora sedê bombebaran kirin. Di wê tiştî hişt ku keblên ê tewetur ê dor sedê bikevin xwarê sed vemrê. Vemridina sedê hişt ku av têkeve bedena sedê, laşê sedê. Av di bedena sedê de rabû gihişte astekî dî torbîn cîne nêzî torbîn me dexatê ê serf û ê derxistina avê ji sedê ew nav gişkî kete bin avê hişt ku av di hundir sedê de rabe asteke xeter. Niha çi lazim e ku rewş vegere wek berî? Niha yê girîng ku mihendisê sedê bi sedê gen tiştî hey ê ku xerab nebî ku xwe pê girîn wî tiştî jî înqaz bikin. Çi asteng pêşa we, çi nayê li gobê? Diho bi rê Netewên Yekbûyî re mihendisê sedê, kadrê sedê hatin seda tebqa elasas xwe bi seda tiştên girin. Tirkan û çeteyê wan rê neda ku va kadra derbasî nir sedê bê. Niha heger werê berdewam ke dê çi xeteriyê ji bo herêmê û ji bo vê bendavê bê kirin? Va tu baranê li derdora sedê bûyî erdhej zêde çêbûye. Tiştî hanî berçav heyanî ku bi cîhaza bi mihendis miqayîsê xwe nerin em nizin çi tişt bi dabit çêbûye. Di rewşê normal de rojane ve qiyasatina dihatin standin. Hindir sedê de bêlî zaten tesrîf zêde ne. Em karin dîmena jî ravana wekin. Di hucra router de jî bînotî menasîbê jêr de jî bes li derdora sedê çi rewş qewimiye em bin erdê de em nizanin illa cîhazê xwe ne miqayîsê xwe ne bi miqayîsa tê nêrîn û mihendisê xwe yî muxtes hene. Gelek spas ji bo nirxandinên we. Û bi xêr hatin, bi xêr hatin Sedda Tişrînê, Bendava Tişrînê. Spas. Belê bînerên hêja ji xwe ev yek ji rêveberên Bendava Tişrînê, Bendava Şehîdan e bi rastî mirov dikare wê bibêje, wê dibêje xeteriyek cidî li vê dera heye. Ji ber ku ji 200 karmendên vê bendavê tenê sê karmend niha li vir in. Ew jî ji ber ku dagirkeriya Tirkiyê û çeteyên wê rê nadin ku karmend derbasî nava bendavê bibin. Li alîkî got, Me gelek bangewazî kir, herî dawî jî do biriya hin kesan ku banga rêxistinên navnetewî kirin ku serdana vê dera bikin da ku ew karmendên yan endezyarên ku vê bendavê vê bixin da ku ji nûv de werin ser karê xwe lê ku heta niha tu kes li vê bangê xwedî derneketiye ji ber wê jî dibêje ev bombebaran dê ziyaneke kes nizane wê çawa be wê bi xwe re li ser vê bendavê bîne. Ji xwe yanî me jî bendav bi xwe dihece dema ku topbaran çêdibe ji xwe li gorî hûn jî dibêjin çê nabe li derdora vê bendavê erd wek erdhejê çêbe yan êrîş pêk were ji ber wê yekser bandorê li ser vê.